Di vê dîmenên şanoyê de ya bi navê Dayika Min û Hêrişa Berfireh, dayika nivîskara şanoyê ya Ukraynî Sasha Denisova li ser telefonê bi Serok Zelenskî re diaxive û berê xwe dide dronên Rûsî. Bi îlhama danûstandinên domdar yên bi dayika xwe re Denisova lîstikek tarî û komedî afirandiye ku naveroka wê li ser şerê Rûsyayê yê dijî Ukrayna ye. Ev şanoya li ser dêya min e ku nexwest dema dagirkirina Rûsyayê dest pê kir, Ukraynayê terk bike û tenê bihêle. Wê got ez naçim cihekî din. Ji destpêka şer heta niha ew mîna fermandara giştî ya şer tev digere. Di destpêka şanoyê de Zelenskî, Macron û Biden hemî li wir in û dêya min berpirsyar e. Tevî mijara tarî û xemgîn ya vê lîstikê di nav wê de gelek sivikbûn û pir henek jî hene, her wisa Vladimir Putin jî tê de ye. And enjoying my company. Появилось это чудо, Сашина пьеса. Em berdewam li lîstikekê digeriyan, piştra me lîstika Sasha dît, ew bi rastî mucîzeyek bû. Ew peyamên rastîn ku diya wê bi riya Skype dişîne bi vê rastiyê ve girê dide. Şano ne tenê amaje bi şerê niha yê li Ukrayna dike, lê di heman demî de şerê duê yê cîhanê, dagîrkirina Naziyan ya Ewropa, birçîbûnê, karesata navokî ya Çirnobîl, tevlîbûna bi kuholê, tunditîjiyên xêzanî û gelek tiştên din ku Olga şanogêra lîstikê di jiyana xwe de dîtine yarî dike. Tiştê ku gelek dilxweş sebaret cûreyên lîstikan û em dikarin li şanogeha Holî Memût bikin ew e ku em dikarin mirovan bişopînin ku ew bi hizrekî cuda temaşeyê astengiyên xwe bikin. Denisova gelek salan li Rûsya kar kiriye, lê dema ku Moskow Ukrayna dagîr kir dev jê berda. Îro ew bawer dike ku tiştê herî girîng ew e ku bi cîhanê re li ser şerê domdar baxive. Ev lîstike dê heta heştî cotmehê li şanogeha Woolly Mammoth ya li Washingtonê berdewam be. Raporta Maxim Adams, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.